محمد النبي الأمي. Böyle gelsin, ayakta kalmasın, ondan sonra. صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومحمد النبي الأمي وعلى آله الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. Xweda Azze ve Celle beriye her tiştî dibê hûn mumîn birayê hev in. Mumîn birayê hev in, sulha nabeyna mumîna bikin. Û Xweda dawiya ayetê dibê wettaqullah ji Xweda bitirsin. Wexta însan ji Xweda bitirse wê zulmê li hevdû nekin. Çi wextê ku însan dev ji dînê Xwedê Teala berdaye, çi wextê ku însan dev ji Îslamê berdaye, fîtne û fesadî û şeytan kî dijminê me însana ye. Heqîqeten şeytan ji bo ku dijminê me ye, em jî lazim e dijminatiya şeytan bikin, dijminatiya nefsê bikin û evî biratiya hanê. Ev biratiya ku Xweda dibêje hûn mumîn birayê hev in, em destê xwe bidin hevûdu. Çi wextê ku me dijminatiyê bi hev re kiriye, wê dijminê me jî heqîqeten dijminê Îslamê jî aqwa sabir bibin. Çi wextê ku di heyata me de Îslam tune be, çi wextê ku me li gora nefs û şeytan em hereket bikin, wellahî di wir de zerar heye, di wir de fîtne heye, Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu weselam dibê, fîtne di xew de ye. Kî fîtnê şiyar bike, laneta Xwedayê Teala li wî însanê be, li wî miletê be, li wî qewmê be. Ji bona wî Xwedayê Teala me ji fîtnê mihafeze bike înşallahu Teala. Gelî bira heqîqeten şêxê me xeber da, seydayê me xeber dan. Ema ji do de ez karim bêjim nû min we her du gunda jî nas kir. Heqîqeten Xwedê şerefa we her diya jî bilind bike. We îzzeteka pir mezin, şerefeka pir mezin, merdîtîka pir mezin danî ortê. We vê biratiyê çê kir. Hûn li hev û dinêkayî hatin. Em jî bûne sebeb. We me xiste vê xêra qenc. Xwedê Teala xêra we jî mezin bike, şerefa we mezin bike, bilind bike. Wellahî hetanî ku em wiha ji hes ji hev û dinêkayî hes bikin, înşallah ê memleketê me xweş be. Em ê tev dilekî xweş li kêleka rûnên. Wê dîsa şêxê me mezinantiya me bikin, alimê me mezinantiya me bikin, seyîdê me mezinantiya me bikin, rûspiyê me mezinantiya me bikin. Gava ku mezinantî jî di destê zana de be, zû bi zû xerabûn çênabe. Ema çi zemanê ku me mezinantî xist destê însanê xerab, Xwedê Teala vê bilgê gerçekten bir bi ber tehlîkê ve bi yanlişiyê ve înşeallah ji niha û pêştir em ê yanlişîka wiha nekin, em ê ji hev re biratiyê bikin. Em tekrar da pir muteşekkîr in ji we re. Xwedê Teala şerefa we bilind bike. Em wê hîvî û ricayê dikin ji xwe me temamî tişta xeber daye em li ser wî soz û bextê xwe ne tev. Tiştê ku ji me jî were hetanî em sax bin Em ê bi we re bira bin, dost bin, heval bin. Em ê di bin barê we de bin. Xwedê Teala şerefa we bilind bike. Gundê we her du gunda jî ji qeza û ji bela, ji fîtna hîfz û muhafeze bike û tev emanetî Xweda bin. Rehmet û bereketa Xwedê li ser we temam e û li ser me be jî. Xwedê Teala ji we razî be. Em beşer in, em ê carna yanişiya bikin, em ê xeta bikin. Feqet em dîqat bikin wê daha çêtir be. Înşallah we xeta kiriye feqet hûn zû kar xeta xwe zîvirîne we pir baş kiriye. Xwedê Teala ji ê sebeba jî razî be ji we jî razî be. Li ser biratiya Îslamê seyda her du seyda jî ayet xwendin, Înnemel mu'mînûne îxwetun feeslihû beynehum. Di nav di Îslamê Xwedê Teala dibê ê ku ancax mu'min birayê hevdû ne. Bi tekîd yanî ancax ew birayê hevdû ne dibêjin. Heta biratiya Îslamê du derecê wê hene. Dereca birincî gerek mere ji birê xwe yî misliman re, mu'min re. Qencîtiya bêtir bixwaze ji xwe re hindikî bixwaze. Ev ya dereca birincî a baş e. Û dereca normal jî tiştê ku em ji xwe re dixwazin gerek em ji birayê xwe re jî bixwazin. Tu carî însanek ji xwe re tişkî nexweş naxwaze. Ha dêmek gerek em ji birê xwe yê misilman re jî tiştê nexweş nexwazin. Xwedê Teala wextêk dibêjin hûn mu'min birê hevdû ne gerek em biratiyê bi hevdû re bikin. Heta gerek em tiştê baştir ji birayê xwe re bixwazin. Îca em weya jî em ê bên em nikarin îro. Em karin hema em em nefsa me belkî qebûl nake. Feqet tiştêk me ji xwe re xwest em ji birayê xwe re jî bixwazin. Em guh nedin şeytan û nefsa xwe û em vê biratiya xwe bi hawê biratiya gerçekten Xwedê Wesif kiriye em wiha wî biratiya xwe bidin dewamkirin. Elhemdulillah Xwedê êk bûn sebeb tekrar Xwedê xêra wan qebûl bike. We jî eynî hawê ku me got we jî miraceetî Xwedê û Resûlê Xwedê kir û û misilman ketin orta we nehiştin van îşa fire bibin û xera bibin. Xwedê Teala înşallah carek din ê neke nesîbê me tu misilmana jî. Xwedê ji we gişa razî be û mala we gişa ava em pir teşekur dikin. Bismillahirrahmanirrahim Ve in taifetani minel mu'minine iqtetelû feaslihû beynehuma fe in begat ihdahuma alel uxra feqatilû letî tebgî hetta tefî'e ila emrillah fe in fa'et feaslihû beynehuma bil'edli ve aqsitû innallahe yuhibbul muqsitîn. İnnemel mu'minûne ihvetun feaslihû beyne eheveykum vettequllâhe leallekum turhamûn. Vesselâtu vesselâmu alâ Resûlina Muhammed ellezî qâle fî ehadîsihişşerîfe lâ tehasedû ve lâ tebâgedû ve kûnû ibâdallâhi ihvâna.